Dem baş te riya bo çawa ye? Xêrê, ehla û sehlen ser çavan. Ez kam te nas dikim? Ez mamosta Mehmûd im Sinceqê me. Eywa Sinceqa Sedûn. Sinceqa Sedûn. Ew bi xwe du sinceq hene Xwedê min şaş neke. Siyên. Û li aliyê Aşîta jî Sinceqê hene. Ev bû çend heb ev? Ev bû çend heb? Li vê dekê siyên in Sinceqa Xelîl û Sinceqa Sedûn û Sinceqa Şêx. Û li aliyê Aşîta jî mentiqak heye berî aliya jê dibe Sinceqa. Xweş gundê we. Gundê me elhemdulillah şînkayî lê heye û xweş û mezin û avayî û sebra me re lê tê. Em rokê werin aliyê we. Ehla û sehlan ser çawa deriya me ji we re vekirî ne. Tu ji bajarê Amûdê te got ne? Wala li wir mezin bûm. Tu bi xwe ji gund i bes tu tê bajar kar. Tu çi karî dike? Mamoste me. Mamoste. Ji ana ez nema dikim mamosteyê. Em jî ji bernameyê Turkê pirsan e. Ev tûrik min re ye. Pirs û diyarê xwe bibûrîn. Ê bersiva rast didim diyariyê dênê. Hazir i jê re? Em amade ne em zanibin mê bêjin. Na na tê zanibin inşallah. Pirsa me dibêje wat mamosteyî gerek dizanibive tê zanibin inşallah. Dibêje gola meydankê. Li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ev gol li ku dikeve? Meydankê li aliyê Efrînê bihîstî. Ez xeyalata ji te re bêjim ya? Tu dibêjî jî bêje. Dibêje Efrîn, Kobanê, Dêrik, Qamişlo. Walla li aliyê Efrînê min bihîstî ja Gilcînê de hema vazê sinceq henin. Tu nizanî belkî din jî hebe. Na meydankê em li wê dekê minticekî siyahî alem dirênê ma meşhûr e. Tu çûyî wî alî? Na ez negerim wê dekê bes îtîlaa min ser heye. Zanine agahî te ser heye. Tu bawer jê bersiva te dawî. Îstîşare tune hew. A ebeden. Her bijî ji te re a rast got welleh. Ev jî diyariya te ye. Ev wey sax be. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Wella serkeftinê ji we dixwazim û her bijî ji we re û saeta we xweş û karê xwe berdewam bikin. Xatirê te.